Li ser çiyayên Zagros. Li nav berf û ba. Dengê dengbêjekî kevn herî dûr dihat. Navê wî Mîrad bû. Dengê wî ne tenê stran bû. Ew bû jiyana xwe, ew bû derd, ew bû hezkirin. Rojekê, Mîrad li ser kevirên germ yên rojê rûniştibû. Çavên wî li dûr li welatekî ku carekê malê wî bû mabûn, dest bi stran kir. Ez ji welatê xwe dûr ketim, wek baranê ku li berfê dibare. Dilê min li wir ma, li ser çiyê, li ser navê te. Dengê wî di nav gundekî biçûk de belav bû. Jin û mêr, kal û zarok hemû rawestan. Çavên wan bi wî ve girêdayî bûn. Ji ber ku dengbêj ne tenê stran dibêje, ew dîrokê diafirîne. Mîrad çîrokekî kevn dibêje, çîroka lawikekî ku ji hezkirina xwe re şer kir. Çîroka keçekê ku li benda wî ma heta ku çavên wê reş bûn. Çîroka welatekî ku di nav şeran de parçeyî bû. Dengê wî carna bilind dibû, carna dişikest wek dilê mirovê ku li ser sînorê hêvî û bêhêvîtiyê dimeşe. Lolo, hevalno. Ev jiyan çi ye bê te? Roj tê û diçe, lê ev birîn naçe. Gundiyan bi bêdengî guhdarî dikirin, hin jiyanê xwe tê de didîtin, hin jî evînên xwe yên winda. Şev hat agir hat danîn, mîrat hîn jî di strês tirk. Li asîman wek guhdarên bêdeng li ser wan dibirin. Di dawiya stranê de mîrat bêdeng ma, tenê ba û agir qise dikirin. Yek ji gundiyan nêzîkî wî hat û got, Tu dengbêj nî, tu dilê me yî. Mîrat bi hêsirê bersiv da, Ez tenê dengê wan kesan im. Ku dengê wan tune. Wisa li nav çiya û şevê. Dengê dengbêjekî carek din bû dîrok.